Li mezintirîn bajarê Tirkiyê Stenbolê yek ji pirsgirêka herî mezin rîska erdhejeke mezin e. Li gor pisporên erdhejê nêzîkî 22% wê avahiyên Stenbolê lawaz in û ew pêşbînî dikin erdhejeka pileya wê li ser 7.3 re li Stenbolê bide û karesatek gelek mezin çêke. Li gel vê metirsiyê pispor dibêjin êdî pêwîst e di çêkirina avahiyan de kelûpelên li ber erdhejê saxlem bên bikaranîn da ku ev rîsk bikeve asta herî kêm. Ji ber vê yekê ji van salên dawiyê de gelek kompaniyên Tirkiyê hilberîna van kelûpelan dikin. Deprem baskısıyla bir patlama gerçekleşir. Di erdhejan de dîwarên xaniyan dimînin li jêr hêzeke gelekî mezin û perçe perçe dibin. Ev berhemên ku em hildiberînin li gor vê yekê hatine çêkirin. Lewma li gor dîwarên normal gelekî bihêztir in. Kelûpelên em bi kar tînin hem ji betona normal siviktir e hem jî gelekî qahîmtir e. Li Japonyayê ev teknolojî demeke dirêj e tê bikaranîn. Em jî êdî van berheman li welatê xwe hildiberînin. Tuğlalara göre de %70 Li gel vê metirsiya erdhejê êdî di gelek fuarên avahîsaziyan de jî eleqeyek zêdetir li ser kelûpelên hêsinî çêbûne. Burada da yassı metali soğuk şekillendirme, roll form. Em her cûre profîlên hesinî yên avahiyan çêdikin. Berhemên me piranî di kargehên pîşesazî, depo û kargehên hilberînan de tên bikaranîn. Bi rêya van berhemên hesinî avahî hem gelekî saxlam in, hem jî di demekî gelekî kurt de tên çêkirin, loma eleqeyek gelekî mezin ji bo wan berheman hene. Konstrüksiyonlarını yapıyoruz. Li gor pisporên erdhejan li Stenbolê zêdetirî 150,000 avahiyên ji bo jiyana mirovan metirsîdar hene û di erdhejeke mezin de dibe ku deh hezaran welatî canê xwe ji dest bidin û bi milyar dolaran jî ziyanên madî çêbin. Diyar Bayram, Kurdistan 24, Stenbol.